Sînema Cay, yekem hostaya jin a Şîraniyê ya Diyarbekirê ye. Çîroka hostatiya Şîraniyê ya Sînema Cay jî balkêş û rengîn e. Hostaya Şîraniyê di sala 2015 de li ber destê hevjînê xwe di hilberînxaneya Şîraniyê de dest bi karê paqijiyê dike. Piştî demekê jî çêkirina Şîraniyê bala wê dikeşe. Li gel karê paqijiyê bi çêkirina Şîraniyê re jî mijûl dibe û dest bi çêkirina Şîraniyê jî dike. Sînema Cay dibêje, dema wê dest bi karê paqijiyê kirî, qet nedihat bîra wê ku dê rojekê bibe xwedîkargehek Şîraniyê. 5 yıl önce başladım. Li hilberînxaneya hevjînê min wek xebatkara paqijiyê min dest bi kar kir. Paşê hêdî bala min çû ser karî çêkirina Şîraniyê. Min jê hez kir. Ez hînî çêkirina Şîraniyê bûm. Di vê pêvajiyê de hevjînê min rê ji min re vekir ku bibim xwedî pîşe. Ez niha gelek kêfxweşim û min çend arman jî dane pêşiya xwe ku xwe pêş bixim. Hevjînê Sînema Cay Recai Acay jî niha li ber destê hevjîna xwe dixebite. Rewş guheriye û niha rêveberê kargehê Sînem Acay e. Recai Acay dibêje wî ev kar ji bav û kalê xwe wergirtiye û heta beriya 3 salan jî serkar Recai Acay bû. Recai Acay dibêje baş e ku wî derfet daye hevjîna xwe û rê li ber vekiriye da ku bibe serkar. Eşimi yardım etmesi amacıyla çağırdım imalata bulaşık temizlik işleriyle uğraşsın diye. Di destpêkê de hevjîna min bo alîkariya karê paqijiyê hat hilberînxane û li wir alîkariya me kir. Paşê min dît ku maşallah jê re ku di karê Şîranî de gelek jê hatiye. Ew qas xwe pêşxist kir niha hemû kar destê wê de ye. Li vê derê xwediyê gotinê ew e. Ew çi bêje em wisa dikin. Lê li malê jî xwediyê gotinê ezim. Niha projeya di dorê de ya yekem hosteya Şîraniyê ya Diyarbekir Sînem Acay ew e ku navê xwe di qada Şîraniyê de bike wek markayekê û di bajarên din de jî şaxên kargeha xwe veke û di van kargehan de jî xebatkarên wê tenê ji jinan pêk bê û bo jinan derfeta îstîhdamê dabîn bike. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.